Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji nahcira nama sêda mala xelî setem gihana dersa su penca xilaseka wê inşallah vê det qedê. Xelîl go ev tarz bî go Xelîl go ev tarz bî daet nebû welê ew bi fermana axê xwe bû. Xelîl yani behsa xwe dike ba sêda mala Xelîl dibê ev tarzê ha ev şeklê henê çêkirina vê kitêbê bîdaet nebû. Yanî bi vî miqamî ilmê wî, pertalê wî, sermayeke wî ya ilmî nebû zanebûneke wî. Welê ew bi fermana axê xwe bû, yanî bi fermana birayê xwe bû. Birayê wî emir kir jê re gotiya kîtabeke hal û bi zimanê kurdî derheqê Ferzul Eyna de û derheqê eqîde û baweriya îslamê de Helbesteke bi zimanê kurdî kitabekê çêkir wî jî nivîsand yanî weke got bê ez ne ehlê vî îşî bûm lê birayê min hat berek kirim emir kir min jî nefsa xwe li vê dirê seyda nefsa xwe li vê dirê biçûk dikê kêm dikê van alimê me seydayê me yê îslamê tevî jî wilo ne yanî xwe hertim xwe biçûk dibînin kitabekê binivîsênin esereke wa berhemeke wa hebê yanî nakine wilo malê xwe got pesnê xwe pê bidin divê ev dana Allah Teala bû kêmayiyê min hene û Du sê lafz gotin ji bo zarowan go xwe pê vedin ew ji xerbaziyan. Du sê lafz gotin ji bo zaroka yanî min dî sê kelîme gotin ji zaroka re go xwe pê vedin ew ji xerb û ziyan yanî xwe ji xirabiya û ziyan û leyîstik û kelevaj û tiştê beredayî xwe jê dûr bikin bi va gotina bi va şîreta. Ewî navê lê danî Nehcul Enam welêkin go pê muntefi'bin ewam. Ewî navê vê kitêba xwe daniye Nehcul Enam. Nehcul Enam yanî riya însana. Welêkin go pê muntefi'bin ewam. Deqena ewamê însana pê menfîetê bibînin ji xwe re. Hemû însan ji xwe re feydê pê bibînin. Riya mexlûqa. Eya waazê zul fesad û hîlak tu hemdê Xudê ka ela ma hedak. Ji xwe re dibêje dibê ey waazê zul fesad û hîlak ey waazê wilo xirab û çwî hilakê yanî li vê derê nefsa xwe re dibêje. Dibê Seydayê Mala Xelî ji nefsa xwe re dibêje dibê ey nefsa min tu çiwe hilakê Tî ji rê derketî yanî tu hemdê Xwedê ke ela ma hedak. Li ser vêya ku Allah Teala hîdayeta te kiriya hemdê Allah Teala bike. Îlahî digel me bi lutfa xwe kê heçî go sewaba moyeser bikê. Îlahî digel me yanî bi me re bi lutfa xwe bi rehma xwe me re muamele bike. Yanî bi emelê me me re neke emelê me têra yanî heqê qurteke ava gote dayê me nake yanî. Em hezar salî jî ji te re secde bin heqê aveke gote dayê me nake. Êdî ya Rabbî tu bi rehma xwe me re bike. Heçî got sewaba wê ji me re muyeser bike lev bêne. Me nespêre nefsa me yê bed emel ewe yê me waqe dikit der zelel. Ya Rabbî me nespêre wê nefsa me ya bed emel ku emelê wê neqenc û nebaş a. Ew nefsa me ya ya ku me dikê waqe dikê der zelel yanî di nav xeta û guneha û şemtandina de. Çiqa ku dimeynin di qeyda heyat digel me ewî ke ku eynûn necat. Çiqa ku em bimênin di qeyda heyatê de, yanî heta ku em sax bin ya Rebî, digel me ewî bika eynûn necat, yanî vê heyatê ji me re bike sebebê xilasiyê, sebebê hîdayetê, sebebê xilasiya ji cehenemê. Ne ku em bi vê heyata xwe di guneha de derbas bikin ku êdî cehenem li me heq bibe ya Rebî. Wilo me neke ya Rebî. Nebê pêş destê xwe, nebê pêş destê xwe me yê rû siyah nizanin em ê dê çi bêjne şah. Ya Rebî me nebe pêş destê xwe, me neyêne ber destê xwe roja qiyametê rû siyah yanî rû reş. Nizanin em ê dê çi bêjne şah. Nizanin em ê çi bêjne şahê xwe yanî Allah Teala Celle Celaluhu. Di yewmul qiyama me dilşad bika. Duyumna Muhammed me derbazî bika, me derbaz bika. Di roja qiyametê de di yewmul qiyama me dilşad bike ya Rabbî. Dilê me xweş bika bi cennetê bi rehma xwe. Duyumna Muhammed me derbas bika. Yanî li rastê Muhammed aleyhissalatu vesselam ya Rabbî. Me derbas bike. Yanî bi bereketa Muhammed aleyhissalatu vesselam di yumna Muhammed yanî bi bereketa Muhammed aleyhissalatu vesselam ya Rabbi me derbas bike. Me şefaata pêxemberê xwe aleyhissalatu vesselam me mehrûm neke. Gelek hêvî karê lîqaya te yîn, me bê behr û muflis nekê bendeyîn. Gelek hêvî karê lîqaya te yîn. Yani em gelekî hêviya me ew e ku em wene huzûra te ya Rabbî û me bê behr û muflis nekê bendeyên. Me nekê ebdna bê behr û muflis. Di yewmul qiyama me dilşad bike, di yumna Muhammed me derbas bike. Di roja qiyametê de ya Rabbî me dilşad û bextewar bike û bi bereketa Muhammed aleyhî selatu weselam ya Rabbî li me bibûre. Gunê me efû bike, me şefaeta wî mehrûm neke. Gelek hêvî karê lîqaya te yîn, me bê behr û muflus nekê bendeyîn. Ya Rabbî em gelekî hêvîdarê leqayhatina te ne û em ne huzûra te û me bê behr û muflis nekê bendeyîn, me nekê ebdina bê behr û muflis. Me û dê û babê hemî mu'minan digel ê ku bo me bê bêje duan. Me û dê û bavê me û hemû bawermenda ehlê îmanê digel ê ku ji bo me bêje duaya bêje ya Rabbî wa jî ef. Efûkê îlahî bi sidq û sefa bibê cennetê tabi'ê Mustefa. Ya Rabbî efûkî. Îlahî ey îlahê me me efû bike bi sidq û sefa. Yanî bi rastî û bi paqijî ya Rabbî me efû bike û bibê cennetê tabi'ê Mustefa. Li pey Muhammed Mustefa Pêxember aleyhissalatu vesselam ya Rabbî me bibê cennetê. Amîn. Ji bona hemû Pêxemberê Allah Teala bi taybetî Muhammed aleyhissalatu vesselam û hemû sehabiyên wî û hemû şehîdê di riya İslamê de fî sebîlillah ê îlay ê ku ji bo îlay kelîmetillah cîhad û xebat û berxwedan kirine û hemû alimê İslamê seydayên me dê û bavê me hemû bawermenda û ê ku tayîn dana me di gunda de di hicra de feqeh Seyda li ber kaba wa, li ber kaba Seyda, Seyda çokê xwe bi 40 sala, bi 50 sala ders ji feqaha re gotiye û gundiya jî bi her îmkanat û derfetê xwe fidakarî ji wa re kirina, tayîn dane wa. Em gundina dizanin ku sih salî, 40 salî bê navber feqeh di wir de hebûna, sibo êvara, sibo êvara, şev û roj, şev û roj, sibo êvara, sibo êvara, rojê do sê cara Hene ber deriyê wa. Ya birayê min ho jî were ber deriyê min ho rojê carek du car li derî bidê hero were min ho yê adiz bî. Evan gundiya ji roja ewil de nav me kurda de ev adet berdewam kiriye elhemdullah. Ev 1400 500 sal a ji roja ku kurda îslam qebûl kiriya ev feqeh di nav xwe de xwedî kirina fedakarî ji wan re kirina Allah Teala xêra wan qebûl bike. Bi eşq û şewq Fidakarî kirine bi zarwê xwe ve, bi kalê xwe ve, bi îxtiyarê xwe ve, bi pîrekê xwe ve, bi zilamê xwe ve hemû ji feqah re bûne seferber û fidakarî kirine Allah Teala xêra wan hemû qebûl bike û ji bo van alimê İslamê ku ev kitêb nivîsandin, yê ku dersa me dane û yê ku tayîna me dane, malîkariya me kirina û xizmet ji me re kirina Allah Teala xêra hemû qebûl bike. Xwedana ji wan razî be ila ruhihim el Fatiha ma salawat. Ji ruhê hemû re el Fatiha ma salawat. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين دا خازبان قوازيا مهري داوي أبا حمد فصل هرجي الله رب رب العالمين.